Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Hamd û sena ji Xwedî erdê ji Xwedî ezmên Rabbê alemê Ezze ve Celle re. Salat û selamê Xweda li serê dermanê derida Sultanê Gula Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem re. Selama Rabbê alemê Ezze ve Celle li ser we temaşevanên hêja re, qedirgiran re, li ser we temaşevanên zêde ezîz re bî înşellah. Misilmanê ezîz, xwişkê min, birayê min, wan gişkî bi teva xêr hatin, ser sera û serçava hatin, wan ji sifra Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re bûne mîvan. Xweda Ezze ve Celle li axîretê, li cennetê we ji sifra Hezretî Muhammed re bike mîvan înşellah. Temaşevanên hêja, Misilmanê zêde qedirgiran, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Medînê ye. Ji herba Bedîrê zivirîn, vegeriyan, hatine Medînê. Dilê misilmana xweş bûye. Misilman ku ji herbê vedigerin, bi hevdira şorê dikin, diaxifin. Hinek ji hineka re dibêjin ku ax, ax, xwezîka em jî li wê derê bûyane şehîd. Xweda Ezze ve Celle meqamê mezin, meqamê şehadetê nekire nasîbê me. Bi bi wê bi wî dilî mehzûn hatine bajarê Medînê, li Medînê ne rojiya Remezanê xelas bû, eyda Remezanê xelas bû, piştê eyda Remezanê ye Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dikê dayîka misilmana bi Hezretî Ayşê re bizewicê ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Mekkê bi Hezretî Xetîcê re zewicî bû. 25 sala ew û Hezretê Xetîce tev bûn. Yanî 25 sala heya roja ku Hezretê Xetîcê wefat kir, Nebiyê Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem li ser li ser Hezretê Xetîcê tu gul bîn nekirin. Hezretê Xetîce wefat dike, du sala pêxemberê me bî dimîne, yanî bêjin dimîne. Resûlê Ekrem du sala nezewicîye. Li tu cemaata jî, li tu dera jî qale zewacê nake. Yanî zewacê nake nava devê xwe û şorê zewacê li tu cemaata nake. Got du sal xelas diwin, hewle, Xwedê jê razî wê, jina Osmanê kurê Mezûn e, tê ba Pêxember aleyhî selam, Ya Resûlallah min ji te re pîrekeke dî, dixwazî tu bi wê re bizewice. Resûlê Ekrem kî ye? Sevdeyê dibêje. Sevde berê zewicî ye. Sevde jî di yaşê pêxemberê me re heya jê mestir e. Berê zarokê xwe yêtîm manî hene. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi dayika misilmana Hezretî Sevdê re dizewicê. Li ser wefatê Hezretî Xetîcê re du sal derbas win bi Sevdê re dizewicê. Bi Sevdê re zewicî ye li bajarê Mekkê. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dikê bi Hezretî Ayşê re Dergîstî bûye yanî dikê nîşanekê çêkê. Hezretê Ayşe berê bi dergîstî ye, berê bi nîşanlî ye. Hezretê Ebûbekîr, Xwedê jê razî bê, hevalekî xwe, dostekî xwe heye, pir ji dostê xwe hez dikir, navê xwe Mut'îm îbnê Adî bû. Mut'îm îbnê Adî di navê muşrîka de muşrîkekî dirûst bû. Navê kurê xwe jî Cubeyîr îbnê Adî bû. Wextê ku Hezretî Ayşe hate ser rûyê dunyê, Cubeyîr jî hate ser rûyê dunyê, kirine bêşîk kertmesi. Yanî Ebûbekîr û Mut'îm soz dane hevdu ku kur û qîzê me mezin bûn, dikê bi hev re bizewicin. Hîn zarok bûn, di lendikê de, di qundaxê de bûn, nîşaneke di ara we her di zariyana de birrî bûn. Ê Hezretî Ebûbekîr dersa xwe ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem standiye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ku Ayşê ji Hezretê Ebûbekîr dixwaze, Ebûbekîr dengê xwe dere naxê. Çunkî soz dayê kurê Mut'îm e, tê mala Mut'îm îbnê Adî, divê hele ez binêrim ka Mut'îm hîn li ser sozî xwe ye ya ne li ser sozî xwe ye. Ku tê mala Mut'îmê îbnê Adî, jina Mut'îm e di hundir de jê re qal dike, divê Mut'îm divê min û te me sozek dabû hev, Kur û qîzê min e te bi hev re nîşanli wûn. Ez bûme misilman, tu jî hîn li serê dînê xwe yî berê. Tu li ser sozê xwe yî an ne li ser sozê xwe yî? Jinê Mut'îm, hîn ku Mut'îm şorê nekiriye dest bi şorê dike. Divê tu bûyî misilman, qîzê misilmana ti îşî xwe li hindir malê me tune. Ez qîzê te ji kurî xwe re naxwazim, ew nîşana kete xarê çû. Ebûbekîr. Pîr bi rûyê Mut'îmê Îbnê Adî ve dinêrê, Mut'îm, tu jî eynî nolê pîrekê xwe difikiriye an wekî tu difikiriye? Mut'îm dibêje ku pîrekê min çi dibêje, ez jî wekî pîrekê xwe difikirime. Ez jî nola pîrekê xwe dişinmîsome. Ê Ebû Bekîr hêlekê de kêfê xwe xwest wê. Temam dibêje Mut'îm Îbnê Adî sozê xwe bi devê xwe çek kir, înşellah Ayşe dikê qismetê Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam bê. Û ya Resûlallah ma Ayşe da te, Ayşe û Pêxember sallallahu aleyh we sellem bi hev re done dergîsi, hîcret dikin têne bajarê Medînê ku herba Bedîrê vedigerin tên di navbera du eyda de, eyda Remezanê, eyda Qurbanê. Pêxember sallallahu aleyh we sellem ku hate bajarê Medînê berê xwedayekê di nav ehlê bajarê Medînê de du eyde hene, du eyd. Ewana qîmeteke mezin didine va her du eydana, yek eyda Mîhrîcanê ye, yek eyda Newrozê ye. Resûlê Ekrem got ku, Ez du eydê ji va eydana xêrtir bidime we, hediye we kim. Kerem ke ya Resûlallah, eyda Remezanê, eyda Qurbanê, ediyê misilmana, ediya Remezanê, Eydul Fitr û ediya Qurbanê, Edul Dihî ye. Dihî têne şerjêkirin, qurban têne şerjêkirin. Di nav muşrîkê di nav miletê Medînê de li Medînê muşrîk jî hene, erebê muşrîk, yahûdî hene. Li wê derê jî edetek heye li gorey wan di navberê du ediya de zewac ne caîz e, zewac ne rind e, zewac heram e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di navberê du ediya de dikê bizewiciye, di mihê şevvalê de Resûlê Ekrem dizewicê. Hema piştê Eyda Remezanê di nava mihê Şevvalê de Resûlê Ekrem bi Hezretî Ayşê re dizewicê ye. Wextê ku em dibêjin Hezretî Ayşe ew kesê zimanê xwe dirêje dîn dikin, ti eleqa xwe bi dîn tune ji dînê Îslamê hez nakin, dixwazin ku haşa Pêxember sallallahu aleyh we sellem çûk bikin, dengî wan pir zêde derdikeve. Di wê Pêxember bi Ayşê re zewicî Ayşe zariyek bû. Resûlê Ekrem ku bi Ayşê re dizewicî yaşê Ayşê 18 19 ne. Em ê înşellah vê meselê di derseke di de, demê ku me heyatê Hezretî Ayşê di zemanekî nêzîk de hanî ser zimên, li wê derê em ê li ser vê meselê pir zêde dirêj bisekinin, hîro mesela me pir zêde nevayê, semeda wê ez gê kurt kurt xwe ser re çekime. Resûlê Ekrem çira bi Hezretî Ayşê re dizewicê? Hezretî Ayşê 2210 hedîs rîwayet kirine. Hezretî Ayşe pir zekî ye, aqilî xwe pir zêde dişixulê li ba Resûlê Ekrem e. Pêxember aleyhîsselam ji sehabê re dibêje ku hûn dixwazin dînê xwe bielimin, dînê xwe ji Ayşê bielimin. Sê para pareke dîn li ba Ayşê ye. Sê para pareke dîn e li ba Ayşê ye. Ayşe li ba Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme ilmê xwe yê tefsîrê heye, ilmê hedîsê, ilmê fiqihê, heya ilmê tipê dahî heye. Rokê Zubeyîr Rokê Urveyê kurê Zubeyîr, ew jî kurê xwişkê Ayşê kurê Esma ye, Urve kurê Zubeyîr li ba li ba xaltiya xwe Hezretê Ayşê ye. Hindek canmêr tên soriya jê pirs dikin, pirsa jê dikin, jê pirs dikin, pirsê tefsîrê, hedîsê, fiqihê pirs dikin, dawiyê yek jê pirsê tipê dike. Tipê ku pirsê tipê de yanî pirsê li ser nixaşiyê ku jê pirs dikê, Hezretê Ayşe wê cewabê jî didê. Ku ew cimata bela diwê, Urweyê kurê Zubeyr diwê xaltiya min, diya min, tu tu maşela tu her tiştî zanî, te va ilma ji kê derê stand? Hezretî Ayşe dibêje ku ma tu nizanî mielimê min Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bû. Min dersa xwe ba Pêxember aleyhi salatu ve selam standibû. Hezretî Ayşe Xweda ezze ve celle şandiye hucreyê seadetê ye. Ê ku Hezretî Ayşe kirî pîreka Pêxemberê me Rebbê alemê ezze ve celle Qeder qedera îlahî ye. Ayşe dikê di yaşekî gênc de herê wê malê kevê, ji kîse devê Pêxember aleyhîsselam 2210 hedîsa dikê rîwayet bikê ye. Bi Hezretî Ayşê de Ayşê re di navberê du eyda de Pêxember aleyhîsselam dizewicê ye. Vêca eydê teqle diwin, Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam li bajarê Medînê dewletek ava kiriye ku herbê Bedîrê Qazemîştikê vedigerê tê, Yahûdî pir zêde diqeherin, çunku di nav wê herbê de 24 muşrikê mezin hatine kuştine. Yahûdiyê bajarê Medînê bi wan re tîcaretê dikin. Hevalê wan e tîcaretê hatine kuştine, pir zorê Yahûdiya darê ye. Yahûdî diteqine, Yahûdî diqeherine, dineirine, ama nikan tiştekî bikine. Rokê pîrekeke misilmana li çarşiyê dikevê dukanê Yahûdiyekî. Yahûdî destê xwe dirêj me dirêje kevîngê destmalê wê pîrekê dikin. Yanî destê xwe dirêje örtiyê hîcabê wê pîrekê dikin. Misilmanek jî dinêrê ku Yahûdî li wê derê terbiyasiziyê dikine. Ew misilmana hema darê wê derê mudahale dike, ew û Yahûdî li hevdi dixin, ew misilmana ew canmêra li wê derê diwê şehîd. Resûlê Ekrem aleyhî selatû weselam ji vê tiştê pir zêde diqeherê, got çawa xeberê şehadetê wî sehabî distînê, ordiyê xwe kom dike, yelan dibê em dike heyfê wî rakine. Ordiyê kom dike, Yahûdiyê Benî Qaynuqayê meheleke xwe hene, di nav mehelê wan de jî qeleke wan heye. 700 peyayî wan heye. Xwe dikine qelê xwe, ma dikê Muhammed me çewkê ye? Ma Muhammed bi me kanê? 700 mêrî me heye, 700 peyayî me heye û qelê me qeleke saxlem e. Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam got çiqas sehabî hene, giya li dor wê qelê kom dike, 15 roja wê qelê quşatmiş dike, ew Yahûdiyana dinêrin ku xwarin ve xwarina xwe di hindir qelê de xelas sibê ye, derdikevine derva. Muhammed got te çi hukim dayê se em ji wî hukmî te razî ne. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem karê pir cezê mezin bi wan dê, kanê pir eziyetê mezin, îşkencê mezin li wan bike, heyfê ji wan rake, wana surgun dike, surgun. Derikevin divê ji bajarê Medînê herin, çunki anlaşmake di navbera me de hebû, ew anlaşma, ew sozleşma hewe bi destê xwe xirab kir. Derkevin, ji bajarê Medînê derkevin herin. Yahûdiyê Benî Qaynuqayê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ji Medînê diqewitîne. Yahûdî darin, vêca di nav Yahûdiya de şaîrekî Yahûdiya heye. Navê xwe Keabê kurê Eşref e. Keab îbnê Eşref, Keabê kurê Eşref şaîrekî mezin e. Wextê ku ez dibêm şaîr jî bira şaîrê hîro nêne bîrê we. Yanî şiîra yazê dike, şiîra dixwîne na. Ku min got şaîr, hîro ku çito Sîlaha tewre mezin ku medyayê se, televîzyone se, qenele se, xeberlerin se, îşte şaîrê wî zemanî jî medya wî zemanî ne. Keabê Îbnî Eşref yanî medya patroniyekî mezin e û li ser wê medyayê yanî misilmana xerab dike ye. Misilmana xerab nîşa alemê dide rawere alemê dike ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem diwêje wine ji we kî herê vî Keabê kurê Eşref bikuje? Wine kî Keabê kurê Eşref bikujin? Muhammed İbnî Mesleme, Xwedê jê razî wê, ew jî sehabeyekî pirî mezin e. Ya Resûlê Xweda, eynî qelê Keabê kurê Eşref qeleke mezin e, kes nikanê têkevê, ama ya Resûlê Xweda ez kanim têkevim. Keabê, Keab Îbnî Eşref, di qelê xwe de Muhammed Îbnî Mesleme firsetekê dûnê dikevê hindir qelê û Keabê Îbnî Eşref derdixê dervayî qelê, li wê derê bi şûrê xwe Keabê kurê Eşref dikujê, dişînê cehennemê û tê ba Pêxember aleyhîsselam mizgîna milte ya Resûlê Xweda Keabê kurê Eşref Çû cehennemê bi îzna Xweda. Ke'bê kurê Eşref jî tê kuştin û vêca li bajarê Medînê dikê sehabiyekî mezin wefat bike. Ew sehabiya xelkê bajarê Mekkê ye. Navê xwe Osmanê kurê Mezûn e. Hanî me got ya Hewle hate ba Pêxember aleyhî selam got ya Resûlallah min ji te re pîrek diye navê xwe Sevdey îşte Hewle jina Osmanê kurê Mezûn e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pir zêde ji Osmanê kurê Mezûn hez dike. Osmanê kurê Mezûn bi teve pêxemberê me ketiye herba Bedîrê ye. Li bajarê Mekkê bûye misilman e. Ji bona Îslamê pir bedelê mezin dane ama li bajarê Medînê Ke'bê kurê Osmanê kurê Mezûn dike nixaşiyekê nixaşiyekê kevê. Bi wê nixaşiyê jî dike ruhê xwe teslîme Rabbê alemê ezze ve cellekê. Û Osmanê kurê Mezûn dikeve sekeratul mewtê. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li belge sêrî ye. Serê wî daniye ser çonga xwe. Osmanê kurê Mezûn di nav hemêzê Pêxember aleyhî selam de ruhê xwe teslîme Rebbê alemê ezze ve celle dike. Resûlê Ekrem berre girî dide. Wiqasî zêde digirî, wiqasî zêde digirî rîyê xwe tev bi bi girî şil diwin. Pîra xwe hewle dinêrê ku Resûlê Ekrem Li ser Osmanê kurê Mezûn pir zêde dikewicê û digirîye. Bi xwe xwe re bi wê şewatê mêrê xwe mirîye. Dibêje ku înşellah mêrê min, mêrê min Osman niha li cennetê ye. Du pere pêvan e. Mêrê min Osman li cennetê du pere pêvan e bi wa perana difirêye. Resûlê Ekrem hema destê xwe davê riyê xwe, riyê xwe ziha dike, serî xwe radike bi hewlê ve dinêre, hewle di wê serî xwe rake min ve binêre. Ancax Xwedê zanê kî dikê herê cennetê, ancax Xwedê zanê kî dikê herê cehennemê ye. Rebbê Alemê Ezze we Celle heya mizgînê cennetê nedê Pêxember aleyhî selam, mesela eşereyî mubeşşere hene, 10 şexsê ku mizgîna cennetê ji Pêxemberê me standinî, ew mizgîna Xweda Ezze we Celle li ser zimanê Cebraîl aleyhî selam dayê Pêxemberê me. Heya Rebbê Alemê Ezze we Celle nebêje eva cehennemî ye, nebêje va jî cennetî ye se, em nikan ji kesî re bêjin ku ya va şexsayî cennetî ye ya filan şexsayî cehennemî ye. Li wê derê hinekî pê de diqeherê, hewle dibêjê ez zanim zikî te dişewitiye, kezewê te dişewitiye, mêrê te miriye, ama mewêje Osman li cennetê ye dipere pêvane difirine, ancax Xwedê zanê kî li kê derê ye. Resûlê Ekrem dersekê dide, dersekê. Em derseke xwe jê bisînin, em bi heyatê filênkes ve dinêrin, em li cemaata rû dinin, yaw ji filan gundî filan şexsa, li filan bajarî filan canmêra, ewa ehlê cehennemê ye cehennemê. Ez emelê wî zanim, faîzciyek bû, dizekek bû, derewçînek bû, fesadek bû. Ew çû cehennemê em jê xelas bûn. Tu heqî te tune tu kesekê bişînî cehennemê. Û filan kes çû heca tu pênc wext nimê xwe dikirin. Çû cennetê, çû cennetê xelas bû. Tu nizanî kî çû cennetê, kî çû cehennemê. Pir însan hene, pir misilman hene. Tu lê dinêrî di nefesê dawiyê de îmanê xwe Şeytan îmanê wan jê disînê, li ser kufrê nefesê xwe didin. Pir însanê misilmane gunehkar hene, di heyatê wan jî dinêrî tiştekî çê, tiştekî pak, tiştekî qenc di heyatê wan de tune, ama nefesê xwe yê dawiyê li ser îmanê didin, diwine ehlê cennetê. Xweda Ezze ve Celle ancax ve ancax zanê kî ji me ehlê cennetê ye ya jî kî ji me ehlê cehennemê ye. Ji bona wê gumiriyekî me wefat kir, welle elhamdulîlah xelas bû çû cennetê ya jî çû cehennemê. Tu heqê me tune em vê gotinê bêjin. Misilmanê ezîz Osmanê kurê Mezûn li bajarê Medînê wefat dikê, muxacîrê siftih li bajarê Medînê wefat kirî Osmanê kurê Mezûn e. Muxacîr ewên ku gel pêxemberê me, teve pêxemberê me li bajarê Mekkê hîcret kirinî hatinî bajarê Medînê ye û dikê Mezarlixa Baqî, Goristana Baqî were definkirin, di nav muxacîra de ê tewrî siftih dikê têkevê Mezarlixê Baqî, Osmanê kurê Mezûn e. Resûlê Ekrem bi destê xwe Osmanê kurê Mezûn dikê Mezarlixa Baqî û dibêjê ku Osman selefê me yê selefê me, Osman pêşiya me yê Osman rehberê me yê. Pir ji Osmên hez dikê. Ku kî wefat dikê se ji pêxemberê me pirs dikin, Ya Resûlallah filên kes wefat kir em çi bikin? Biwin ba selefê me, biwin li teniştê Osmanê kurê Mezûn defin bikin. Li wê derê tê definkirin heya torinê pêxemberê me kurê Hezretî Osman Evdullah ew jî li hindê Osmanê kurê Mezûn hatiye definkirine. Misilmanê zêde qedirgiran vêca Hezretî Elî û Hezretî Fatima jî bi hevdu re zewicîne dikê mizgîneke mezin li wê malê werê Ümmü Hebîbe tê mala Pêxember aleyhîsselam, Ya Resûlê Xweda min xewnek dî, Resûlê Ekrem di wê îşaretê xewnê te dikê zariyekî Elî û zariyekî Fatimê bi wê ye. Ew zariya tê ser rûyê dinyê bi qundaxeke zer vedigerînin, dipêçin tîne ba Pêxember aleyhîsselam, Resûlê Ekrem bi wî paçî zer va dinêrê, di wê ma paçekî gewr û tune û we qundaxeke zer jê re haniye. Temam ya Resûlallah em herin bi pacekî gewr vegerînin, bi pacekî gewr digerînin teslîme Pêxember aleyhî selam dikin. Resûlê Ekrem diwêje ku zimanê renga jî hey zimanê renga her reng ji her kesî re nawê. Her rengek mesajekê didê me misilmana mesajekê didê însana. Reng jî şorê dikin, zimanê renga jî hey, rengî sor, rengî pempe li peya nê, ew rengî zer li qundaxê bewika nê, Qundaxê bewika bira gewre spî wê. Didine nav lepê pêxemberê me Resûlê Ekrem wî bewikî xweşik kiriye hemêzê xwe Hezretî Elî li teniştê pêxemberê me Ey Elî tu çi dibêjî bira navî vî zarî çi wê? Hezretî Elî dibêje ku ya Resûlallah bira navî kurî min Herb bê Herb Herb Ji herbê hez dikê, peyê herbê ye, canmêr e, cengawer e, egîd e. Hezretî Elî ji herbê pir zêde hez dikê. Bira navî kurî min jî herbê. Resûlê Ekrem dibêje, Elî, va kurikî viqasî xweşik, va bewikî viqasî can, navî herb tew yeke car lê nê Elî. Bira navî kurî min Hesen bê dibêjê Hesen û Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem Hicrî sala sisiya ku Hezretî Hesen tê ser rûyê dinyê navê wî dikê Hesen, paşê dikê Huseyn werê, piştî Huseyn dikê Muhesîn werê, paşê dikê Zeyneb werê, paşê dikê Ummu Gulsum werê ye. Wextê ku Huseyn û Muhesîn jî têne ser rûyê dinyê careke din Pêxember aleyhîsselam ji Hezretî Elî pirs dikê. Elî, bira navî vî zarî çi wê? Elî dibê, Ya Resûlallah, ew zariyê sifteh te neyşt bira navê xwe Herbê, bira navî vî Herbê. Resûlê Ekrem nadiwêje navî xwe bira Huseyîn bê, navê zariyê sisya jî dikê Muhesîn. Muhesîn hînî zarok e sê çar pênc heyvî ye, wefat dikê diye em navî Muhesîn pir zêde nabîsin. Û paşê Resûlê Ekrem diwêje ku, Me eyn nola kalikê xwe Harûn eleyhîsselam, nola pêxemberê Xwedê Harûn eleyhîsselam min nav li zariyê xwe kir. Xweda Ezze ve Celle sê zarok dawûne Harûn eleyhîsselam. Navê yekî kirû Şebir, Şubeyîr û Mubeşîr. Kokê va her sê navana jî yek e. Min jî nola Harûn eleyhîsselam nav li zariyê xwe kir. Hesen, Huseyîn û Muhasîn û van navana lê têne kirin. Û misilmanê ezîz min meselek ji bîr kir, Li bajarê Medînê cara siftih dike Eyda Qurbanê werê edakirine. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li ser hukmê Eyda Qurbanê yek yek gotin kirine, yek tişt gotine ama yek sehabiya gotinê pêxemberê me fehm nekirine. Resûlê Ekrem dike herê musallê ye, musalla me got deyşteke dervayî bajarê Medînê ye, semede nimê dereke uygun e. Resûlê Ekrem nimiyê rojî nimiyê Remezana Ediyê Û nimiyê nimiyê Ediya Remezanê û nimiyê Ediya Qurbanê di hundir camiyê de eda nekiriye. Xelkê bajarê Medînê misilman gî tev dawete musallê kirine. Musalla yanî şûna nimê, dera ku nimê lê tê kirin. Misilman dawete wê derê kirine li wê derê açiq alan de yanî ne hundir malekê de ne hundir xaneyekî de li wê derê nimiya Ediyê tev eda kirine. Semede nimî Ediya Qurbanê jî Pêxember aleyhîsselam berî xwe didê wê derê ye. Dikê herin li wê derê nimê bikin, li wê derê dikê semede Ediya Qurbanê xutbe werê xwendine. Resûlê Ekrem ku rê da dimeşê bi teve sehabiya, dinêrê hinek sehabiya qurbanê xwe kirine destê xwe yê qurbana şerjê dikine. Deng dengî xwe dernaxê derbesa derbase wê derê diwê nimê dikê, radiwê xutbê, diwêjê ku Ediyê me misilmana berê bi nimê dest pê dike. Berê nimê, paşê qurban. Berî nimê qurban were şerjê kirin se qebûl nawe. Sehabî dibêjin ku ya Resûlê Xweda me qurbanê xwe şerjê kirin. Ew qurbanana semede we sedeqe ne, ewana ne qurban in. Ku hukmê we heye se qurbaneke xwe ê di şerjê bikin û li bajarê Medînê ediya qurbanê jî cara ewil tê edakirin. Xweda Ezze we Celle me ji heyata Nebiyê Zîşan Nebiyê Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem ji pêxemberê me bêpar neke înşellah. Qasî ji min tê ye ez ê înşellah heyatê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qasî ji min hatî bi zimanekî xweş bi we û bi vê nefsê xwe fehmkirin bidim. Xweda Ezze ve Celle me di wê heyatê mibarek de Me di wê riyê Nebiyê Muhtereme Mibarek da me şandin bidê. Heyatê me jî nola heyata Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bike înşellah. Ez berî ku vê sohbetê biqedîm ji we re tiştekî bêjim. Çend roja berê canmêrek hate ba min. Seyda got ez dikê kurî xwe bizewicînim. Ama aniha çendekî din, çend rojê din eyda Remezanê tê ye. Niyeta min ez di nava her du eyda de bizewicînim. Ecebe heram e ya helal e? Me jê re got ku filan kes helal e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi Hezretî Ayşê re bi meha Şewwalê de zewiciye, di arê di ediya de zewiciye. Paşê min jê pirs kir, min got maşellah ez te teqdîr dikim, tu çiqasî misilmanekî baş î, tu helal heramiyê pir şeba û teqîb dikî. Yanî vaya tiştekî biçûk e jî, va mesela pir ne meseleke muhîm e, ama tu dîsa jî vê meselê meraq dikîye, tu çiqasî misilmanekî hesas î, li qarşiyê Îslamê, li qarşiyê qaîde û quralê Quran û sunnetê çiqasî maşallah hesasiyeteke te yê zêde mezin heye. Min jê re werga got paşê jî min got ku înşallah ku te niha kurê xwe zewican tu dikê Yanî nola Xwedê û pêxemberê Xwedê jê hez kirî, di daîrê helalê de tu dikê kurê xwe bizewicînî an tu dikê nola hinek misilmanê cahîl, tu dikê bi şeklekî heram, bi def û zirnê, bi edetê cehaletê, bi edetê cahîliyê, şeklekî Xwedê û pêxemberê Xwedê jê hez nekirî, tu dikê wisa kurê xwe bizewicînî ye. Got welle seyda em dikê def û zirnê lêxin, em dikê eynî govendeke xwe dirêjî çêkin, em dikê wisa li dugun saloniyê kurê xwe zewicandin bidin. A min got heri serê te wê, xazîka te ew soriya dijî te û pirs nekira. Ya bi te lazim tu pirs nakîye, ya bi te ne lazim tu wê tiştê pirsikîye. Îşte misilmanê ezîz, ê me ê me ne lazim em pirs nekin. Hele ê me lazim, hele carekê em wana hûn ne şûnê, ê di zaten ê xa ji heyatê me derkevine. Yanî li hêlekê ferz heye, li hêlekê jî mendûbek heye. Me ferza Rebbê Alemê daniye piş xwe, em şope mendûbê û mistehapê ketine. Va jî îşaretê axirzemanê ne. Xweda Ezze ve Celle nefsa me giya îsah bike înşellah. Ku rokê Xwedê kire nesîbê we, ku we kurê xwe zewican, we qîza xwe zewican, li daîrê helalê de bizewicînin. Mewêjin dikê umrî xwe de carekê ez dikê kurê xwe bizewicînim, bira ew jî nola edeta cahîliyê wê na. Ku we kurê xwe zewican, we qîza xwe zewican, hesabî vî tiştî bikin. A niha wextê ku ez mektûbekê ya zi dikim dawetiyekê dişînim ji misilmanan re, ez dêm win dawetine, ez kurê xwe qîza xwe dizewicînim me. Hele carekê jî bifikirin, ez dikê mektûbekê jî ji Pêxember sallallahu aleyhi we sellem re yazikim bişînime. Rûyî min dîrê Pêxemberê min werê ser vê dawetê min ya jî rûyî min nayrê. Ez Pêxember sallallahu aleyhi we sellem kanim dawete vê dawetê xwe kim, vê duginê xwe kim ya jî ez nikanim. Got tu kaniye dawet kî se eferim ser ez eniyê te radimûsim. Ama got tu kê bêjî yaw çi îşê Pêxember li vê derê heye, çi îşê Hecî Xociya jî li vê derê heye se yaziq bê ji te re ey misilman, yaziq bê ew nimiyê te ti faydê nadê te, Te ar bere nimiya xwe dayê, te ar bere heca xwe dayê, Xweda Ezze ve Celle nefsa me ge îsah bike, emelê Xwedê û pêxemberê Xwedê jê re zî nasîbê me her kesakî înşellah emanete Rebbê alemê bin, bimînin xêr û xweşiyê de.